ڕوو بەدەوا من ئەو پەردەڕەش و شەڤ مە بدیتناتە چڕاندن دەستên xwe medan hev der û dîwar me hejandin min xwest te bibosim bi dizî rûbedewa min çi bikim te bi nazên xwe cîhan tev de hisandin şerbet me ji lêvên te mijî dil me tijî bû ev cerg û dil û can lebê lalê te mijandin ev ebrûyên heyvî wekû ro rûyê dibin de ev qoziyên çavan te li min tev de şikandin bawer me dikir lütfê li min tê bikî dîsa min dî te dil û cerg û hinav tev de revandin sozên şekilî dan te ji bo dilketiyê jar çengalê du zilfan dil û cergê me kişandin dil min ji te re kiriye sera patîşaha min lê awir û topan ber û gez me direşandin ew burc û sera dilşiko hemî bestem û pola remzek ji du çavên te belek tev de herrifandin çil sal e bi rojî fitirîm ez li disêvan ku her du bi bistanê ciwanî te gihandin dil da me diyarî te şehxisrewê rindan ma kê diye şahan ku diyarî vegerandin etwarê evîna me jî wek me çi xerîbin kê xwînî û girtî diye hevdî dihebandin kengî me dizanî ku em ê hevdî bibênin lê bextê spî em li sera eşqê civandin ta kengî ji min dûr kevî bes guh bide dijmin ew xurtî û vîna wekû hasin te helandin çavên te reş û dêmê gulî biskê çilakî sed rengê cegerxwîn we di wê rê de mirandin